Guhdariya Radyo Rya Teze ji Moskvayê dikin. Silav û dema we bi xêr be guhdarên hêja. Radyo Rya Teze hûn dikarin bibînin tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera ryateze nuqte com. Îro şemiyê du dê mijdarê ye. Guhdariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Wezareta Berevaniyê ya Rûsyê ragihand ku 34,000 şervanên YPG 30 kîlometreyan ji sînor vekişiyane. Rêveberê Navenda Hevanîna Aliyên Sûrî li Wezareta Berevaniyê ya Rûsyê Yûrî Barenkov derbarê cîbicîkirina rêkeftina Rûsye û Tirkiyê ya derbarê Rojavaya Kurdistanê de axivî. Barenkov ragihand ku ji aliyê Rûsî pabendî rêkeftinê bûye û hemû xalên vê rêkeftinê cîbicî kirine û got heta niha 34,000 şervanên Yekînayên Parastina Gel ku 68 yekînayên pêk dihat gel zêdetir ji 3000 çek û kelûpelên din yên leşkerî 30 kîlometran ji sînorê Tirkiyê vekişiyane. Borîngov her wiha got ku li ser sînorê Sûriyê Tirkiyê artêşa Sûriyê 84 bingehê danîne û 60 ji wan Qamişlo û 24 jî herêma Kobaniyê hatine avakirin. Berdevkê Navenda Ragihandina Hêzên Sûriyê Demokratîk Mistefa Balî eşkere kiribû ku ev di bin garantoriya Rûsyeyê her wiha li gor sozên ku Rûsye bi wan dane bo destpêkirina proseyeke siyasî di navbera Rêveberiya Xweser Hikûmeta Sûriyê de hêzên xwe ji sînor vedikişînin. Balî diyar jî kiribû ku ev ji bo ku rê li ber êrîş û şerekî din venekin ku ziyanê digihîne xelkê sivîl û her wiha ji bo ji navbirina hincetên destê Tirkiyê de hêzên xwe vedikişînin. Piştî bi salan hêzên artêşa Sûriyê vegeriyan Rojavayê Kurdistanê û belavbûna van ya li bajar, bajarok, gund û xeta sînor berdewam dike. Leşkerên Sûrî radigihînin ku ew ji bo parastina sînor ji dagirkariyê hatine navçeyê. Piştî heft salan serbazên hikûmeta Sûrî vegeriyan Rojavayê Kurdistanê lê vê carê hatina van li gorî rêkeftineke di navbera HSD û hikûmeta Sûrî de pêk hatiye û welatî jî dibînin vegera hikûmetê ji êrîşa Tirkiyê çêtir e. Biryar e dirêjaya 32 kîlometran ser hêla sînorê artêşa Sûrî bi cî bibe ku heya niha zêdetir ji 100 kîlometran xalên wan hatine avakirin. Mazlûm Kobanî li ser Twitterê derbarê rewşa herî dawî ya Rojava Kurdistanê de peyamek belav kir. General Mazlûm Kobanî dibêje, Tirkiye pabendî rêkeftina agirbestê nîne ya ku bi Amerîkayê re kiriye û êrîşên xwe berdewam dike. General Kobanî her wiha ameje bi hewldanên Tirkiyê bo kontrolkirina bajarokê Til Temîr dike û tekez dike, Tirkiye li gel komên çekdarên tundrav dest dagirkirina gundên Krîstiyanan kiriye û hev dide bajarokê Til Temîr ku piraniya nifûsa wê ji Aşûriyan ku di bin gefa ji navçûyînê de ne, dide. Fermandarê Giştî yê Sederva bang Amerîkayê dike û dibêje, Pêwîst e Amerîka girêdayê soz û pabendiyê xwe be û erkên xwe pêk bîne. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyê Demokratîk Mazlûm Kobanî bang li Kurdistaniyan û dostên gelê Kurd li Ewropayê kir û piştevaniyên xwe bo Rojavayê Kurdistanê bidomînin. Mazlûm Kobanî di peyamekê de li ser Twîttera xwe bestê Kar, çalakî û xebatên Kurdistanî li derveyî welat û dostên gelê Kurd yên li Ewropayê ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê da û ragihand, Piştgiriya we cihê şanaziyê ye. Mezlûm Kobanî daxwaz jî kir ku hevlên piştgiriya Rojavayê Kurdistanê derveyî welêt berdewam bin û raya giştî ya ciyanê jî bê hişyarkirin. Fermandarê Giştî yê HSD her wiha tekez dike, Piştgiriya we û pevra em dê ser bikevin. Berdevkê Hevpeymaniya Navdewletî li dijî DAIŞ'ê Mike Higgins konferansekî rojnamevanî da li Hewlêrê ragihand ku 25% hevpeymaniya navdewletî şerê me Kurdistanê şer li dijî DAIŞ'ê dikin. Higgins her wiha tekez kir ku ev hevkarî û hevanhengiya wan dê li gel hêzên Sûrî Demokratîk berdewam be. Miles Higgins bal kişand ser vê yekê ku dê hevpeyman berdewam li Herêma Kurdistanê kar bikin ji bo yekxistin û pêskirina hêzên pêşmergeyên Kurdistanê û got, Dîrok vê yekê piştrast dike ku Pêşmerge hêza yekem bû ser erdê ku dawî li DAIŞ'ê anî û pişta wê şikênand. Berdevkê Hevpeymaniya Navdewletî li dijî DAIŞ'ê da zanîn ku ji ber operasyona li Sûrî hêzên Hevpeymaniya Navdewletî ji ser sînor vekişiyane û li sînorê parêzgehê Dêrezorê bi cî bûne û got jî dê hemanhengiya wan gel hêzên Sûrî Demokratîk berdewam be. Yekşemê heftê Cotmeh 2019 Serokê Amerîkayê Donald Trump bi weke fermî kuştina xelîfeyê DAIŞ'ê Ebû Bekir Bexdadî di operasyoneke hêzên taybet yên Amerîkayê de piştrast kir. Kuştina Bexdadî li seranserê cîhanê bertek li pey xwe anîn. Serokê Fransayê Emmanuel Macron ragihand, Kuştina Ebû Bekir Bexdadî derbeyek e li ser DAIŞ'ê lê belê tenê pêngavek e. Serokwezîrê Îsraîlê Benjamin Netanyahu jî pîrozbayî li Donald Trump kir û diyar kir ku Trump kuştina Bexdadî serkeftineke mezin tomar kir. Her wiha Îran û Tirkiye û Rûsya. Rûsya jî têkildarî kuştina xelîfeyê DAIŞ'ê daxuyanî dan. Trump spasiya Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî kir ku di vê operasyonê de rola wan hebûye û berpirsî têkiliyên derve yê HSD Rêdûr Xelîl jî diyar kir operasyona kuştina Ebû Bekir Bexdadî bi zanyariyên îstixbaratî yê wan û şopandina wan ya bo dema pênc mehan hat encamdan. Serok Barzanî jî peyamekî de eşkere kir, Bêguman her kesek ku tawanbar û qetlê xelkê bêguneh be zû yan dereng dê her bigihîje cezayê xwe. Barzanî her wiha got, Rast e kuştina Ebû Bekir Bexdadî bandorê li wevizbûna terorîstan dike lê belê giring ev e ku hemû alî bi taybet civaka navdewletî agahdar bin ku kuştina Bexdadî nayê wateye bi tavîbûna DAIŞ'ê û pêwîst e hemû alî hişyar bin û bi tevayî û berdewam bû di şerê dijî terorê û nehiştina terorê de. Serokê Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî derbarê kuştina Bexdadî de daxuyanî dan. Wezareta Berevaniya Rûsyê ragihand ku di operasyona kuştina Ebû Bekir Bexdadî de gelek nakokî hene ku her aliyên tê de cî girtine daxuyaniyên hev nagirin didin. Berdevkê Wezareta Berevaniya Rûsyê Îgor Konashenkov di civîneke rojnamevaniyê de got ku Tu delîlên mayîna Bexdadî li nav erdên kontrola El Nusra de tune ne û bang li Amerîkayê û aliyên beşdarên operasyonê kir delîlan nîşan bidin. Serokê Amerîkayê Donald Trump dema ragihandina kuştina Bexdadî spasiya Tirkiye, Rûsya û Iraqê jî kiribû ku ev jî wekî ku roleke van di operasyonê de hebe hatibû nirxandin. Lê belê Konashenkov diyar dike ku Rûsya ji serkeftina operasyonê bi şik û guman e û dibêje, Dema vê operasyonê tu agahî destê me de nîne ku ji bo derbasbûna balafirên Amerîkî Bi ser qada ezmanî ya herêma Îdlîbê de alîkarî hatiye kirin. Nûnerî taybet yê Serokê Amerîka yê berê Tevpeymaniya Navdewletî ya Dijî DAIŞ'ê de Brett McGurk li ser hesabê xwe yê Twitterê got, Operasyona ji navbirina xelîfeyê DAIŞ'ê Ebû Bekir Bexdadî serkeftinek mezin e ji bo Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û cîhanê lê ev xebata han heger hevkariya hevpeymanên Kurdên Rojava nebûya bi ser nediket. Wekî tê zanîn Donald Trump kuştina Ebû Bekir Bexdadî ragihandibû û behsa hevkariya hinek aliyan û ya Kurdan di operasyona kuştina Bexdadî de kiribû. Berdevkê Serokkomarê Tirkiyê Îbrahîm Kalin dibêje, Operasyona dijî Ebû Bekir Bexdadî di şerê dijî terorê de destkeftiyek giring e, lê nabe hêzên Sûrî ya Demokratîk ji vê operasyonê payê derbigire. Berdevkê Serokkomarê Tirkiyê Îbrahîm Kalin got, Em dibînin hinek kes ji ber operasyona kuştina Bexdadî hewl didin pesnê YPG'ê bidin. Wekî tê behskirin, YPG agahiyên hevlgirtî daye û bûye alîkarî operasyonê. Armanca vê hevldanê revekirina YPG'ê ye. Divê her kes hişyar be. Ji bo me DAIŞ çi bin YPG ji hemen tişt e. Lewma em qebûl nakin ji ber vê operasyonê YPG payê werbigire. Piştî kuştina Ebû Bekir Bexdadî li Îdlîb li Sûriyê ji aliyê hêzên taybet yên Amerîkayê ve rêxistiya DAIŞ'ê cihê Bexdadî destnîşan kir. Li gor kovara Newsweek ya Amerîkayê Abdullah Kardaş wek cîgirê Bexdadî hatiye hilbijartin. Kardaş xelkê Telafir ya Îraqê ye û li sala 1974 an ji dayik bûye. Zanîstiya Îslamî li Zanîngeha Misir xwendiye. Berî çûyîna nav rêzên DAIŞ'ê ofîsêr bûye di artêşa Sedam Huseyîn de. Sala 2036 ji aliyê artêşa Amerîkayê ve Besrê hatiye girtin. Berî jî pêwendî digel rêxistina El Qaîdê jî hebûye. Serokê Amerîkayê Donald Trump ser rûpêla xwe ya tora civakî ya Twitterê nivîsandiye, Ev niha ji vê yekê piştrast bûne ku kesê ku di cihê Ebû Bekir Bexdadî wek xelîfeyê DAIŞ'ê bihata destnîşankirin hatiye kuştin. Bê ku nasnamayê wî û tu hûrgiliyeke li ser kesetiya wî kesî eşkere bike. Piştî kuştina xelîfeyê DAIŞ'ê di êrîş hêzên taybet yên Amerîkayê de parêzgeha Îdlîb ya Sûrî behsa vê yekê dihat kirin ku Abdullah Kardaş ku bi navê Ebû Omer El Tirkmenî dihat naskirin dê cihê Bexdadî bigire. Destpêkirina operasyonê Serokê Amerîkayê Donald Trump û tîmeke taybet ya ewlehî û berevaniyê ya wî welatî bendamtiya cigirê serok, wezîrê berevaniyê, şêvirmendê asayîşa niştîmaniyê û çend kesên din Koşka Spî çavdêriya operasyonê dikirin û rewş dişopandin. Hêzên Amerîkayê Ebû Bekir Bexdadî hevjîn û zarokên wî dorpêç kirin û pişt re dema ku Bexdadî bêçare me wî xwe û zarokên xwe teqandin. Wezîrê Derve yê berê yê Amerîka John Kerry tevdîtineke kanala CNN ya Amerîkî de got, Me ziyan dîtiye, Trump xiyanetî li Kurd kiriye, Kurd li ser erdê hevpeymanî me bûn. Rola wan ya sereke di şikênandina DAIŞ'ê de û parastina sînorê bi Tirkiyeyê re hebû. Di demekê de Tirkiyeyê red kir sînorê xwe pêş hatina DAIŞ'ê bigire. Ewî her wiha got, Niha Serok Trump vekişîna hêzên Amerîkî ji navçeyên sînorî hevkarî bi Erdogan re kiriye û rê daye Erdogan tiştê di operasyona leşkerî ya Tirkiyê dixwaze. bi dest bixe pêşkêşî wî kiriye. Ev bûyereke ne yasayî ne û bi sedema vê me ziyan dîtiye. Amerîka pêgeha bo çareserkirina krîza Sûriyê bi Rûsyayê re ji dest da. Tu karekî dîplomasiyê li pişt vê yekê nebû, ev jî şermezariyek e. John Kerry berdewam kir, Niha em alên Rûsya li ser binkeyên Amerîkî dibînin. Ev dîmen jî ziyana mezin ya me dîtiye şirove dike. Civata Nivêrên Amerîkayê biryarek pesend kir ku tê de daxwaz Donald Trump Serokê Amerîkayê dike sanksiyon ser Tirkiyeyê re bisepîne bi sedem operasyona wê bo ser Bakura Sûriyê. 403 endaman deng dane biryarê û 16 endamên din jî dijî biryarê bûn. Ev biryar daxwaz Serokê Amerîkayê Donald Trump dike cezayên bisepîne bi ser berpirsên Tirk û hemû bendkirinan bixe ser Enqereyê. Nivêrê Partiya Demokratîkxwazan ev biryar pêşniyaz kirin û piraniya komeriyan jî piştevanî li biryarê kirin. Ev çarçoveya bizavên Kongresê bo neçarkirina Tirkiyê bi vestandina operasyona xwe ya serbazî dijîn hêzên Kurdî li Sûriyê bike. Wezareta Derve ya Tirkiyê ev biryara Civata Nivêrên Amerîkayê red kir û ameje kir ku ev biryar ne giring e li gel hevalbendiyê NATOyê de. Kandîdatê Demokratan yê Serokatiyê û Cigirê Serokê Berê yê Amerîkayê Joe Biden piştî kuştina Bexdadî gotareke xwe de ragihand ku nabe Amerîka pişta xwe bide Kurdan û got, Gefa DAIŞ'ê li ser Amerîkayê peymanan dewam dike. Biden got ku nabe Amerîka pişta xwe bide Kurdan. Lema di şerê terorê de bi hezaran Kurd bûye qurbanî ku Amerîka deyndarê Kurdan e û got, Kurdan zêdetir ji 10,000 qurbanî dane ji bo dawîanîna komkujiyê û Em jî deyndarê wan in û divê sozên xwe bi cî bikin. Biden di xaftina xwe de pesnê hêza artêşa Amerîkayê ciyanê de da û ji bo kuştina Bexdadî va got, Dizanim ku kuştina Bexdadî nûçeyeke xweş bû ji bo hemû aliyan, lê dixwazim bîr bixim ku DAIŞ piştî Bexdadî jî her gef e ji bo Amerîka û hevpeymanên me. Lema pêwîst e guvaşên xwe li ser wan zêdetir bikin. Nabe ji hevpeymanên xwe dûr bikevin. Hêza Amerîkî ku pêşemê vegeriya bû ser sînorê Rojava û Tirkiyê, nehiya Sirîn ya ku dikeve başûrê Kobanê bi cî bû. Li gor zanyariyan, ev karwanê leşkerî yên Amerîkî ku li ser serbazgeha Şirînê bi cî bûye, ji 17 otomobîl ku serbaz tê bûn, çar tank, du zirîpoş û 85 otomobîlên bo kelûpelên lojîstîkî pêk dihat. Bi cîbûna wî karwanê serbazî yê Amerîkî li Sirînê piştî wê yekê hat ku çend roj berê serbazên Amerîkî ev dever bi cî hiştibûn û derbasî Herêma Kurdistanê bûbûn. Bingeh û barêgehên van serbazên Amerîkî jî şervanên Hêzên Sûriyê Demokrat bi cî bûbûn. Ji roja pêşemê ji ber şer û pêvçûnan Til Temîrê riya navdewletî ku weke M4 tê zanîn hatibû girtin. Piştî asayîşbûna rewşê karwanên serbazî yên Amerîkayê xwe gihîşt serbazgeha li Şirînê. Ev yekem karwanê leşkerên Amerîkî ye ku piştî vekişîna ji deverên sînorî derbasî çend navçeyên sînorî dibe û li ser sînor gereke leşkerî encam dide. HSD pêşemê hejmareke gundên ku rojekê berî wê ketibûn destê çekdarên ser bi Tirkiyê ve kontrol kirin. Ev çekdarên ku ketibûn nav wan malan dizî kiribûn, malên xelkê talan kiribûn û xwarina xwe ji li dû xwe hiştibûn û reviyabûn. Piraniya bineliyên van gundan ereb in. Xelkên wan kurdan kesîb û perîşan in û niha nizanin divê çi bikin û hevara xwe bigihînin kê. Serbazgeh li navçeya Sirînê 32 kîlometran dikeve başûrê Kobaniyê û rojhilatê Minbîcê. Pêştir hejmareke zêde ya serbazan li vê baregehê hebûn. Ev serbazgeh ji bo pêşwazîkirina firokeyên barhilgirên serbazî dihat bikaranîn. Çarçovayê rêkeftina HSD li gel hikûmeta Sûrî, hêzên hikûmeta Sûrî li gelek deverên sînor yên Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê bi cî bûn. Roja Yekşemê hêzên hikûmetê careke din heşt gundên ser Tel Temîr û Serêkaniyê bi cî bûn. Gor mîdya fermî ya Sûriyê, roja Yekşemê hêzên hikûmeta Sûrî li gundên Qasimiyê, Reşîdiyê, Dewîdiyê, Ezîziyê, Sîbatiyê, Cemîliyê, Xirbet Dibis û Zehîre yê navê Tel Temîr û Serêkaniyê belav bûne. Deme nûçeyê hate gotin ku pêşveçûna hêzên hikûmeta Sûrî li ser sînor berdewam be. Berpirsê Ragihandina Hêzên Sûrî Demokratîk Mistefa Balî li hemberî bêjerê Fox TV'yê Fatih Portokal ku di bûletena xwe de ji bo hêzên pêşmerge yên Kurdistanê peyva terorîst bi kar anîbû bertekên xwe nîşan da û got, Ji bo dewleta Tirk ferq di navbera tu partî û rêxistinên Kurdistanê de nîne. Bêjerê Fox TV'yê Fatih Portokal ku weke nêzîkî opozîsyona Tirkî tê naskirin, piştî ku di bûletena xwe ya 25 Cotmeyê de hêzên pêşmerge yên bo piştevanî çûbûn Kobanî weke terorîst pênase kir, ev helwesta wî li ser medya civakî ji aliyê bikarenerên Kurd ve bû cihê nerazîbûnê. Yek ji wan kesên ku nerazîbûna xwe dijî Fatih Portokal nîşan daye, berpirsê ragihandina Hêzên Sûrî Demokratîk Mistefa Balî ye. Senatorê Amerîka yê Komarî ku xwedî bandor e Lindsey Graham li ser êrîşên berdewan yên artêşa Tirkiyê û çekdarên girêdayî wê bi ser Xrîstiyan û Kurdên Sûriyê de Tirkiyê tehdîd kir û got, Eger êrîş nesekinin dê pêwendiyên dawî yên mayî jî Tirkiyê re bên qutkirin. Evî destnîşan kir eger Tirkiye êrîşê xwe li ser Til Temir û Kobaniyê û li ser herêmên Xrîstiyan û Kurdan berdewam bike û wê Kongra Amerîkayê têkiliyên mayî jî qut bike. Ez ê hewl bidim Tirkiyê bidim ravestandin û têkiliyeke li ser qazançkirina her du aliyan bê avakirin. Hêza Rûsî ku di çarçoveyê rêkeftina Soçî de hat Dirbesiyê ya Rojavayê Kurdistanê rastî êrîşê hat. Hat ragihandin ku êrîşek dijî hêza Rûsî ji devera Tirkiyeyê ve pêk hat. Di encama êrîşê de şeş welatiyên sivîl û hin serbazên Rûsî birîndar bûne. Gor hatî ragihandin topa hatî avêtin nêzîkî otomobîla serbazî ya Rûsî ket û êrîşê ji alî mîlîsyayên ser Tirkiyeyê ve pêk hat. Devera ku top lê ketî sivîl û rojnamevan jî hebûn. Hefteya berê navbera Rûsya û Tirkiyê lihevhatinek encam dabû ku agirbestek 150 demjmarî hatibû biryardan. Roja 29 Cotmeyê dema 150 saetî agirbestê bi dawî dibe. Çavkaniyên Rojavayê Kurdistanê radigihînin ku demek berê artêşa Tirkiyê karvana dewriyaya polîsên leşkerî yên Rûsî bombebaran kir. Hat gotin ku karwana Siyamîn ji bo zirardîtên ji ber êrîşên Tirkiyê yên Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Helebcê bi rê ket. Hat zanîn, alîkariyên ku bi kampanya alîkariya ya ku hefteyek berê li bajarê Helebceyê hatibû komkirin ji Rojavayê Kurdistanê re hate şandin. Endamê kampanya alîkarî Soran Hesen diyar kir ku alîkarî ku hatiye komkirin wê bi karwanekî derbazî Silêmanî bikin û dû re jî beşên Rojava ji bajarên cuda yên Başûrê Kurdistanê û bajarê Helebceyê berî niha jî sê caran alîkarî hatibû şandin. Li Tirkiye Partiya Maf û Azadiya Hakpar ku 17 sal berî niha di nava siyaseta Tirkiyeyê de weke partiyeke Kurd cihê xwe girtiye, Enqere paytexta Tirkiyeyê heştêyamîn kongreya xwe ya asayî li dar xist. Kongreyê de pêşeng û rêberên Kurd ku têkoşîna azadiya Kurdistanê de canê xwe ji dest dane hatin bîranîn li gel serok û rêvebirên nû Rêziknamaya partiyê jî hate guherîn. Siyasetmedarê beşdarî kongreyê bûn, diyar kirin ku pêwîst e êdî li Bakur polîtîkaya aqil û rasyonal bê meşandin. Partiya Maf û Azadiyan di sala 2002 de Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê bi armanca bi temamî azadiya Kurd û Kurdistanê hatiye damezrandin. Rêvebirên partiyên siyasî yên Herêma Kurdistanê û hejmarek zêde alîgir û endamên HAKPARê beşdarî vê kongreyê bûn. Di vê kongreyê de Serokê heyî Refîq Qaraqoç, cigirê Serokê Partiyê Letîf Epozdemîr û endamê Partiyê Necatî Bayram weke namzetên serokatiya nû ya bo partiyê hatin nîşandan. Piştî çend guherînên di rêziknamayê de Serokê berê ya Parê Refîq Qaraçok ku bûbû namzet ji namzetiyê vekişiya û dengdayîna navbera du namzetan de Letîf Epozdemîr weke Serokê nû ya HAKPARê hate hilbijartin. Beriya civîna giştî ya Komîteya Destûrê ya Siyê Cotmeyê li Jinevrê, pêş civînên komên biçûk yên Komîteya Destûrê bi şandên welatên garantor Tirkiye, Rûsya û Îranê re dest pê kirin. Gorî agahiyan 150 endamên Komîteya Destûrê ya niha ji bo civîna roja Pênçşemê li Jinevrê bûn û koma biçûk ya opozîsyonê di komîteyê de nava xwe de û bi rayedarên welatên garantor re dest bi civînên destpêkê kirin. Di nav koma opozîsyonê derva du endamên Kurd ji YNKSê jî cî dikirin û di nav amadekariyên Rêveberiya nû ya Sûriyê de cî dikirin. Heta niha di serî de 15 welatan ragihandî ku ew dê ji bo encamdana çêkirina destûra nû ya Sûriyê piştgiriyê bidin. Deng û behsên cîhanê. Civata Nûnerên Amerîkayê projeyasaya qirkirina Ermeniyan ya ji aliyê Tirkiyeyê ve pesend kir û sêşemê danê êvarê jî Kongreya Amerîkayê li ser qirkirina Ermeniyan kom bû. Di 11 Nîsanê de Nûnerê Demokratan Adam Schiff projeyasayek amade kiribû û li gor projeyasayê nûnerên Civata Amerîkayê naskirin û bîranîna qirkirina Ermeniyan wekî siyaseta fermî ya Amerîkayê dibîne. Projeyasaya qirkirina Ermeniyan ji aliyê Civata Nûnerên Amerîkayê ve hate pesendkirin û li ser vê biryarê Kongreya Amerîkayê jî danê êvarê kom bû. Di sala 1915 de desthilatdariya Tirkî nêzîkî yek 1.5 milyon Ermenî qir kiribûn. Encûmana Nûnerên ya Amerîkayê deng bo destpêkirina lêkolîna eşkere derbarê tometên dijî Trump da. Encûmana Nûneran li jêr kontrola Demokratan de ye ku ev jî li opozîsyonê ne. Dengdanê tenê pêwîstî piraniya zêdetir 50% hebû û 232 endamên Encûmana Nûneran dengê erê deng ji bo destpêkirina proseyê dan û 196 endaman jî li dijî vê deng dan. Tu endamekî partiya Serokê Amerîkayê Donald Trump dengê erê neda. Wergirtina baweriyê ji serok û jê re impeachment tê gotin kareke ku kêm tê dîtin li Amerîkayê û dîroka wî welatî de tenê sê caran hatiye dîtin. Ev prose tenê yek qonaxa wergirtina baweriyê ye ji serok. Eger piştî lêkolînê piraniya dengan. Deng bê dayîn bo tomarbarkirina serok dê Donald Trump Encûmana Rîspiyan bê dadgehkirin. Dadwerên bilind yên Amerîkayê serpereştiya dadgehê dikin û divê du ser sê endamên Encûmana Rîspiyan deng bo dûrxistina serok ji postê wî bidin. Seranserî cîhanê bertek û şermezarkirina Erdogan dewleta Tirk zêde dibin. Herî dawî Yekitiya Parêzerên Ereb daxuyand ku Erdogan dijî mirovayê sûcê şer kiriye û biryar girt ku dozê li Erdogan vekin. Li gor agahdariya malpera nûçeyên ya Saûdî Erebistanê El Erebiya, Yekitiya Parêzerên Ereb amadekariyê dikin ku dozê li Erdogan vekin da ku Erdogan bê darizandin. Parêzerên ku li paytextê Misrê li Qahîrê kombûna xwe kirin, bang temamê dezgehên hiqûqî yên Ereb kirin ku Erdogan şermezar bikin û li kongreyek navnetewî de temamê sûc û kiryarên dewleta Tirk raxin ber çavan. Yekitiya Parêzerên Ereb got ku gor xala hefta ya Konseya Ewlekariya Yekitiya Miletan divê hemû dewlet li jî êrîşên Tirkiyeyê rawestin û divê hemû welatên Ereb yên aşitîxwaz têkiliyên xwe yên dîplomatîk Tirkiyeyê re qut bikin. Li gor agahiyan, Parlamentoya Fransayê pêşnûmaya şermezarkirina Tirkiye ji ber êrîşa wî welatî bo ser Rojavayê Kurdistanê pejirand. Civîna parlamentoyê de pêşnûmaya şermezarkirina Tirkiyê bi dengê 121 parlamenterên Fransî hat qebûlkirin. Di biryarê de daxwaz hatiye kirin ku pêwîst e Tirkiye demildest êrîşê xwe rawestîne. Her wiha Parlamentoya Fransayê di vê biryara xwe de tekezî li ser piştgiriya Fransa bo hêzên Sûrî Demokratîk kiriye û destnîşan kiriye êrîşa Tirkiye bo ser Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûrî metirsiya dubare serîrakirin û pêsbûna DAIŞ'ê çêdike. Îraqê di nava sê rojan de hejmara kesên di xwepêşandanên li dijî hikûmetê de jiyana xwe ji dest dane gihîşt 74 kesan. Doxîniya nivîskî ya Komîsariya Mafên Mirovan ya girêdayî Parlamentoya Iraqê de hat gotin, di xwepêşandanên li Bexda û bajarên başûrê de sê rojên dawiyê de 74 kes hatin kuştin. Li Iraqê hin herêman ji ber bêkarî, gendelî û kêmasiya xizmetguzeriyan xwepêşandan tên lidarxistin. Çalakvanên ku ji yekê cotmeyê ve dest bi xwepêşandanan kiribûn, ji ber merasîmên Erbayînê navdar dabûn lê roja Înê dîsa dest bi xwepêşandanan kirin. Bexdayê di serî de çalakiyên ku li bajarên li başûr û naverasta welêt belav bûne, ji serê cotmeyê ve vir ve nêzîkî 200 kes hatin kuştin û bi qasî 8000 kes jî birîndar bûn. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behsdartiyekî ji her çar perçeyên Kurdistanê Kurdên diasporayê her van û çeyên navnetewî. Careke din dîsa li ser vê navûnîşanê em ê rastî hebin. Amadekar û rêvebira deng û behsên nû ya Radyoya Rya Teze Bêlas Turkiye. Hetanî veşana din bimînin di dawa xêr û xweşiyê de.